بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد و شکر ji te re ya Rabb العالمین. Ya Rabbi salawat me pir bike li ser ruhê pêxember. Ya Rabbi selamê me her wextê bigîne ruhê pêxember aleyhi salatu vesselam. Selama xweş, selama misilmanana. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ê ku edeb da pêxember aleyhi salatu vesselama Allahu celle celaluhu. Xwedê Teala bi terbiyaka xweş terbiya kir pêxember aleyhi salatu vesselam. Pê qelbê pêxember aleyhi salatu vesselam ji her nexweşî qelban pak kir, temîz kir. Yek ji wan nexweşî qelban kibr e. Êca pêxember aleyhi salatu vesselam exlaqê xwe bû ettewadu, yanî xwe ser kesî re nedihesiban pêxember aleyhi salatu vesselam. Xwedê Teala ew teedîb kir, ew terbiya kir bi ayetê Qur'anê. Mesela Xwedê Teala dibêje Ya eyyuhellezîne amenû Ey mu'min bira qe ti millet qurf û qurfan nekin bi ti milletan. Belkî ew milletî hanê ku hûn bi wan qurfan dikin ew ji we çêtir bin. Bira jin qurfan nekin bi ti jinan. Belkî ew jinê hane ku bi wan qurfan dikin belkî ew ji wanan çêtir bin. Bira kes bi kesî qurfan neke. Cihekî din de Xwedê Teala dibêje dibêje ew kesî hane ku xwe kibîr dibînin li ser erdê bê heq ez e wana dûr bixînime ji nihêrandinê ayatan, nihêrandinê elametê elametê hebûnê Xwedê Teala, elametê qudretê Xwedê Teala. Mesela çi qasa zelzela bibînin, çi qasa lê bibînin, çi qasa nexweşiyan bibînin, çi qasa yanî musîbeta bibînin qet ti îbretan ji wa musîbetan ji wa belana qet nabînin. Eger ku kesek jî riyê rindî û riyê îslametî re bere wan ke ew wana wê riyê ji xwe re nakine rî. Di Ennehl de Xwedê Teala dibêje Innallahe la yuhibbul mustekbirîn ew kesî hane ku karê wan kibr e, exlaqê wan kibr e Xwedê Teala ji wan hez nake. Di cihekî din de Xwedê Teala dibêje Ennehl ayet 29 de dibêje Fedxulû ebwabe cehenneme xalidîne fîha têkevin cehenneme di waqapî cehenneme re têkevin Felebi'se methwel mutekebbirîn Ew cîhane ku mutekebbir dike têkevne hîro ew ya bi'sel mekan bi'sel menzile ew ya cêkî ney xweş e cêkî pîs e cî mutekebbiran yanî cehenneme. Û xeynce va ayetana pir ayet hene di Qur'anê de. Netîce çi bû? Netîce Pêxember aleyhî selatu weselam xwe terbiya kir. Hetanî Rebbil Alemîn got, We inneke leala xuluqin azîm yanî ya Muhammed exlaqê te çi exlaq ne rind in, çi exlaqa pir e rind in, azîm in. Pêxember aleyhî selatu weselam xwe ho kir ji Qur'anê û ji terbiya Rebbil Alemîn jê re ku xwe kibîr nebînê li ser kesekî. Wî Pêxember aleyhî selatu weselam bi vê terbiyê ji xwe re kire xutta. Ji xwe re kire sîret, ji xwe re kire yanî karekî her dewam li ser vê exlaqî heyatê xwe yanî dewam bike. Pêxember aleyhî selatû weselam di her cî de, di her mewqifî de mutewadi bû. Heta ku em fehm bikin tewadayê Pêxember aleyhî selatû weselam gerek em tişt nefehm bikin. Çunku meselen însanekî feqîr be û xwe re bere xelkê bike bi feqîriyetî. Eva ti minneta xwe tune ne, aslanî feqîr e. Meselen însanekî aslanî zeîf e û xwe re bere xelkê bike, xwe açix bike bi zeîfiyetê. Vaya ne tewadu e, vaya aslan ew yê ye. Lakin ji kê tesewur dibe tewadu? Mesela însanekî pirrî zengîn be û xwe ser fiqara re nehesibîne. Însanekî pirrî qewîm be û xwe li ser zeîfan re nehesibîne. İşte berî ku em behsê tewadu'ê pêxember bikin aleyhî selatû weselam yek nuqta hene gerek em bizanibin. Di alî peran de pêxember aleyhî selatû weselam ne feqîrê peran bû. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê Rabbê min li min erd kiriye yanî bi min re got eger ku tu dixwazî ya Muhammed. Ez ji te re bikim ew feydê hane ku li dor Mekkê ez bikim tiji zêr bikim û bikim milkê te. Yanî binê tu çi qasa dixwazî ez te zengîn bikim. Divê min gotiye ya Rabbî ez naxwazim. Lakin ez dixwazim ez rokê rokê têr bixwim rokê birçî bibim. Wextê ku ez birçî bibim ez ji te re dua bikim û ez ji te bixwazim ya Rabbî û ez te zikir bikim û roy ku ez têr bûm ya Rabbî ez hemd hemdê te bikim ez ji te re şukriyan bikim ya Rabbil Alemîn. Di alî quwetê û zeîfî de Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam meleyketek hat bi min re got ya Muhammed ez melekê çiyan im. Yanî çiya gişkî di bin emrê min de ye. Ew ehlê Taifê hane ku te qelbê te şikênandin eger tu dixwazî min emir bike. Ewana di ortê du çiyan de ne. Ez ê emir bikim wa her du çiyan wîn me ser hev û bira ew jî di ortê wa her du çiyan de Yanî bimirin tiştek ji wan namîne. Lakin Pêxember aleyhî selatû weselam dibê min got la ez vî tiştî naxwazim. Belkî ji zarê wan, belkî ji zurriyetê wan hetanî kî çiqas zurriyetan ez nizanim. Belkî ji zurriyetê wan yek tekek yek derkeve bibêje la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Tevî ku ehl Taif giyan gişkî bûne yek, dijî Pêxember aleyhî selatû weselam derketin û zarî xwe şandin bi pê Pêxember, bodlê xwe şandin pê Pêxember, kevir avêtine Pêxember, xûn jê rijiya Pêxember aleyhî selatû weselam. Lakin îşte exlaqê hebîbê me Pêxember aleyhî selatû weselam hafe. Dêmekî Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku ji yekî re derbas dikir, Ne ji zeîfiyê xwe derbas dikir welakin exlaqa. Di halî cah û sulta û cî mezinî yanî mesûliyetê berê berê kufarê Qureyş pê re gotin gotin ya Muhammed eger ku tu dixwazî em te bikin li ser xwe em bikin melik lakin vê dawê xwe biterikîne. Pêxember aleyhî selatû weselam wê çaxê bi wan re got, wekî din jî tiştine pê re gotin yanî. Lakin wê çaxê Pêxember aleyhî selatû weselam got, eger ku win royê di destî minî rastê kin û hîvê di destî minî çepê kin ez daweta Îslamê naterkînim. Êva pêxembera di bin riayetê Xwedê Teala û di bin hezkirina Xwedê Teala Va pêxemberî hanî ku Xwedê Teala çiqas mucîzat danê kê. Êva exlaqê xwe çi bûn pêxember aleyhî selatû weselam? Eceb malê pêxember aleyhî selatû weselam miştû bû. Pêxember aleyhî selatû weselam nedixwest di lêkirinê malê de di ferelxî malê nedixwest ku malê xwe bira çêtir bê ji malê xelkê, bira ferqlî bê, bira muxtelîf bê. Bilaks temamen. Belkî malê millet, belkî malê ê ê eshaban, malê yanî ehlê Medînê, belkî malê giyan ji ê Pêxember aleyhî selatû weselam çêtir bû. Yanî meselen Hezretî Aîşe diya misilmanan, Hezretî Aîşe jina Pêxember bû aleyhî selatû weselam. Yanî niha em dibêjin reîs jinê wî dibe es-seyîdel ûle, ew jî bi hesbî reîs e. Melik jinê xwe melike ye. Yanî ew jî ew jî melike yanî. Ê Hezretî Aîşe jina pêxember bû û pêxember aleyhî selatû weselam ew jî reîs bû yanî melik bû yanî hakimê misilmanan bû hakimê dewletê misilmanan bû. Malê xwe çi xasa bû eceb malê Hezretî Aîşe? Malê xwe 8 mîtro bi 4 mîtro 32 mîtro bûn. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku bi şev ku qiyam lêl dikir Aîşe ku raketî bû, nigê xwe kaş dikir sebe Pêxember aleyhî selatû weselam sicûdê bike. Ji teva mala Pêxember bû aleyhî selatû weselam. Hezretê Hezretê Amr dibêje ez carekê ketime malê Pêxember, ez ketime xaniyekî, xanî Pêxember dibêje bînî hêlûnê kewan bû, bînî malê kewan bû. Çûçik bû û germ bû. Û dibêje min dî Pêxember aleyhî selatû weselam li ser parçê hesîrek parçe hesîrekê raketiye, paldaye. Dibê min nihêrî min dî wê hesîrê li ser şûnê ku li ser raketê Pêxember aleyhî selam li ser canê wî dixewîne ye. Sor bîye ji wê hesîrê. Yanî hesîre wê jî ser raketiye Pêxember aleyhî selam. Dibê ez giriyam. Va tişta dî ez giriyam. Pêxember gotiye ya Omer tu çira tu digirî? Dibê ya Resûlê Xwedê min li te nihêrî û hate qelbê min melikê Farisan, melikê Romiyan min dî yanî ew yana li ser. Doşegan li ser herîr, doşegê wan nerm e bilind radikevin û tu jî ya Resûlê Xwedê binê tu di çi halî de yî, binê canê te lê dixwîne, lê dixewîne şûnê hesîrê. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam min re gotî ya Umer ji wan re dunyê û ji me re jî axiret e. Ey ji te va mala Pêxember bû aleyhî selatu weselam. Eceb nika me malek xwe mezin çêkira. Bele kanibû. Lakin çi perê ku dest diket li feqîr fiqaran bela dikir. Dûm xwe terbiye dikir Pêxember aleyhî selatu weselam li ser tewadu'ê ku xwe ser kesekî re nebîne, ku xwe binî xelkê bibîne, ne ji tinebûnê, ema ne ji tinebûnê, wellahî ji hebûnê, li cem hebû xêr û sedeqat dikir. Pêxember aleyhî selatu weselam ew hesîrê wan ser re diket, li ser wê hesîrê nimê dikir. Îro camiyê me em dinêrin 5 santê ma gişkî felîn rêxistiye û li ser de jî xalî qalind rêxistiye, 2 santê ma rêxistiye. Misilmanê me tê nimê dikin çîşkî yanî çîşkî mû li ser hebe, çîşkî kulik hebe gazinca dikin. Hema camiya Pêxember aleyhî selatu weselam gişkî erdê xwe bi şijik bû. Baran dibariya ser wê şijikê nimê dikirin. Ku dikê rûnişta Pêxember aleyhî selatu weselam nedigot ka ji min re kursî wînin yan mîndelekê wînin yan terrahakê wînin hema ser erdê rûdinişt. Hema ser erdê rûdinişt. Ser erdê dixwar. Pêxember aleyhî selatu weselam bi jinê xwe yan mî xwe wî bi destê xwe didot. Allahu Ekber. Îro Pêxember aleyhî selam kanin bibêjin reîsê yanî Erebîstanê bû, Cezîre el Erebîye bû. Îro ew cî ku Pêxember aleyhî selam hukm kiriye bî heft dewlet. Emîrê dewleteke ji wa dewletê hane çûk belkî xelk di xewna de dibîne wayî bibîne yan ku ne di xewna de bêjî tertîbekî xwe yê pirî çetin heye hetanî ku wayî bibîne. Hema Pêxember aleyhî selatû weselam bi destê xwe şîrê şîrê yanî guhanê dawêr digirt û didot sallallahu aleyhi ve sellem û çi însan bû pêxember aleyhi salatu weselam ne digova karê jinan e ne digova ez ne digova gemarî hema çongê xwe dikir erdê û mî digirt û işte ويجيب دعوة المملوك على خبز الشعير. Wî zemanî işte seyîd hebûn û feqîr û ebîd hebûn. Ê ebîdekî ku rûkê bixwesta ku dikê bana pêxember bike aleyhî selatu weselam ebîdek û ew jî reîsê dewletê ban dikir. Pêxember aleyhî selatu weselam ew xwecir nedikir. Ê çi li malê wî ebîdî hebû, ebîd feqîr in, belkî nanek çêkiribê, nanekî ji cê yan ji gênim çêkiriye bana pêxember dikir aleyhî selatu weselam. Pêxember jî aleyhî selatu weselam ew feqîr nedikir. Qelbê kesî nedişkênan, qelbê ebîdan nedişkênan. Îşteva Pêxember aleyhî selatu weselam xwe ser ebîdekî re nedidî. Yanî nedigova ya ebîd e û ez jî seyîd im, ez melik im, ez reîs im. Va tişta gişkî tune bû li cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Îşte Pêxember ustazê tewadu'ê. Wellahî fikrê min kesek li ser rûyê erdê bi exlaqê Pêxember, bi tewadu'ê Pêxember neçûye û nehatiye. Bi şehadetê Rebbil Alemîn we inneke le ala xuluqin azîm. Hinekan rokê hinek goşt şandin ji Pêxember re aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam dakete erdê bi çongê xwe dakete ser erdê û xwarin danî û xwar. Yekî sekînî bû e'rabî bû got ya Resûlallah got va çi rûnişkandine tu rûdinî? Got innema ene ebd ez ebd im û ez rûdinim bînî ku ebd rûdinê û ez dixwim bînî ku ebd dixwe. Ya Resûlê Xwedê! Kî xwedî qelbekî hurr e, kî xwedî fikrekî hurr e û va exlaqê te dibîzê û ji te hez nake? Ya Rebbî hezkirina Pêxember di qelbê me de mezin bike. Ya Rebbî me dûre kibirê bike. Ya Rebbî mutekebbir nakevine cennetê Pêxemberê te dibêje mutekebbir nakevine cennetê û e Ehlê cennetê îşte ew feqîr fiqara ne, ew ê ku xwe ser kesî re nahesibînin. Ya Rabbî hezkirina pêxember di qelbê me de mezin bike. Rehma Xwedê li mirî haziran be, rehma Xwedê li bav û dî me be, ê min jî be û li ê haziran be û ji me re dua bikin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.